Belê temaşevanên têjo berkeftî car dîbaha hemiya silav û rêz. Ez birayê we Çiyacan Gündüz. Hevalê têjo temaşevanên berkeftî îro jî em bo tarzekê eynî vê tarzê bername de yek malpera me de hin gelek pîran e tarzê dengbêjiyê. Em ê car di rê dibin. Bo vê tarzê jî îro jî em li bajarê Culemêrgê ne. Hemir roja jî em ser malpera hakertantim.comê re em bajarê xwe û dengbêjê xwe dine naskirin. Bo vê tarzê îro jî hevalê Davûd Davûd Çemî ew li gel me ye em gelek spasdar in bo wî serî de em kirine mêhvan. Bo hevalêt me jî bo dengê û ya bo xweştir derkevtin dengê û xweştir gulê bin ew jî hayî me kin. Hêdî hêdî em nasbûna we jî bikin ka çend sala bi şolê dikin serî de dengbêjê me hunermendê me yê vê bernameyê hevalê Davûd e Davûd Çemî. Ew dê bernameyê gele gele dengê xwe verêk bed belê em ê nasbûna hevalê hemiya kin. Hevalê Seyîdxan bo tembûrê ew dê harîkariya me ket bo bilûrê hevalê Ümit, Ümit İlçin. Ew em nasbûna me berê ve heye hevalê bavê min e. Em gelek spasdar in bo wî jî. Bo gîtarê jî Vedat hevalê Vedat Vedat Kaya ew di harîkariya me kir. Orkestra me hemû em gelek keyfxweş in, gelek berkeftî ne. Hemû jî hevalê mamê min yê Davut in. Em ê me got dengbêja me ya îro hevalê Davut e. Em ê guhdariya wî kin. Orkestra jî ez gelek spasdar im bo orkestrayê jî ewanê jî hemû bo bo vê bernameyê di harîkariya me kin. Hevalê Davut ser de em dest nasbûna te bikin. Tu kî salê kirê Xwedê dayî çend sal tu de da vê dengê jî vê şolê. Belê gelek xêr te ser Gelek spas ser serê min. Xwedê ev muzîk min xwe zaniye heta kî ez navê muzîkê de bûme yanî ser siray mektebê yanî xoce gelek ca em derdixistine ji dev enê me xebaletiyê me şoltiyê belê bo Ser erbanê ev e nûzikê 10 sal te heye erbanê şixulin mamoste erbanê me jî bi koma me heye komê de dersê erbanê jî ez dixwendin. Ez 29 salî me. Yanî min xwe zanî heta ki ez nav muzîkê de me. Min xwe kendimce geliştirmiş kiriye. Enstrûman bî eydî bî me heme qursê dan me dîtîne. Ez çûme Zanîngeha de min xwe zanîne. Belê wê rojê jî babê te ez dîtim gotê do me stranekê bêjim. Normale ez neka strana dibêjim. Ez bo evê strana dibêjim ez lê didim. Tu mamoste Erbanê Belê, belê. Me jî hemû te wek nasî belê hevalê bernama Mazlûm Sermîş. Belê. Me wê stran dîsa te bo me got. Em ê bernameyê jî bêjin nav da. Bi wê stran te bo me got piştingê du sê stran dî wê bi wê gavê te bo me got. Em gelek spasdar in bo te. Ez tiştekî bala xwe kêşime erdekî dîn. Dengê tu hop xweş û berkeftî bît. Heta vê rojê tu bo çi tine tu mamosteyê erbanê kirî bo dengbêjiyê te bo çi gavekî neavêt? Xwedê ya bi rastê nav koma hevala de me bi rastî re strantîna ser ziman. Ama belê her min xwe paş ve têxist. Ber erbanê çunke fikra min ser erbanê bû. Ez pişkanî heta nike ser erbanê, ser bendîrê, ser darbixweyê min xwe êdikiye. Enî hemû eku em her kom bûn mamostê me ji tatin min digote ka bo me ev ê şaqê bi xêr xwe bo me lê de me gerê got. Ama weka dî jî bi hev bernameke mezin ez ê taze yekemîn e dibînim. Em hay me heşt heye gelekî heyecan Ne de inşallah dê Sekî me hevî jî ev dikin. Estağfurullah. Ez xwe jî dibêjim ez stran bêjine ama ez ê hinek min mesela zaman inşallah heke qiseyek me hevî jî efî bikin. Gelek spas. Mamoste em her wekin. Me jiyana te kurtas kurtasî bû lê bû tu vê gavê tu çi şolê ve emelî mamoste? Xwedê ez vê gavê Culemergê de komeke mezin heye. Koma rengî Hakerî. Ez wê de dişixulim, ev çar sal ez wê de dişixulim. Hem orkestra wê de yer almış min hem jî dersê işte erbanê, dersê bendî re ez didim. Wek hatî wiha ye, jiyana me wiha ye. Xwedê mamoste ez we bawer im yê hatîne vê bernameyê temaş bo temaşevanê min dê stranekî bo me bêjî. Va gelek gelek strana ji gulê min. Cara yekemîn gelo gelo orkestrayê tu me çi stranê bêjî? Xwedê yanî Ez ê bêjim ka ez ê ku bêjim. Were mamoste. Her tu tu her kêmasiyê qurtasiyê hevî qusiyam gera heke. Estağfurullah. Xuda me guhdariyeta ken heku em keyfxweş neban bawer nediken min heta bêhê nedihatin. Her dengî te nekirba. Ser çava ser ser. Gelek spas ser ser. Cara yekemîn tu me xist çi stranê bêjî? Em dê strana fîstanê te û belekê em ê bêjî. Fîstanê te belekê tu wê me wê stranê bêjî. Xuda hez em ê bêjî. İnşallah mamoste kerem ke. Kerem ke. Ferman. Her bijî mamoste. Deng û dilê sax bît hevalên hêja her bijî û her bijî. Mamoste baxa gihîştina erdekî dîn. Te gotê hop tarze erbanê bît te biçikahiyê were biçikahiyê were ser sira bît bi hemû gava te dikir. Te gotê koma reng hakiyarî ez vê gavê wê ve mijûlim. Çend sal e bo erbanê tu hop profesyonel tarze profesyonel tu çend sal e tu lê didey? Ev 10 sal ez lê dixim. Nav 10 sala da biçikanê nav dêxim bêje 5 sal de heye ez. Malbatê de heye an ne? Malbatê de çêne. Bo dengê te dengbêjiya te şikirê tê gelo malbatê de dengbêjî heye an ne? Walla malbatê de dengbêj çêne. Malbatê de dengbêjî tê Malbatê de dengbêj çêne. Yani ser müzikê şixoyî tenê ez di malbatê de. Çikî ez nîne. Çi ez hiç çi ne. Olay her bijî bava hemiyam. Tu li vê dorê çi stranê bêjî? Em vê dorê bêjin bi rengê jînê. Bi rengê jînê. Stran gelek xweş e. Heke me şem bîne ser ziman. İnşallah olsa kerem ke fermo. Gelek spas. Eyvallah Serço. Her bijî mamoste, we deng li te saxbît her bijî, hevalê te jî dest te saxbin her bijî. Mamoste wellahî dengbêjiya te dengbêjî bît hosranê silov tarzê gelek xweş e. Em gelek kêfxweş ji te re. Gava gotê Davut Çemîn, Davut Qurt tê te naskirin gele gele. Tu kîj gund tu ji kîj gund tê gundê we kîj ke gelo? Gundê me Çemê Bedel e, Kurdî navê, Tirkî Çimendî ye. Merkezê de 20 kîlometre falan heye, nîv saetê de tu çû tu tê. Heko dibêjin dizê gele behsê tirê tê te kirin jî, gele tî ye, gelekî lalûyê heye. Yanî milet baw û baxçeyê xwe çînî ti, zeviyê xwe çînî ti, gelek wa tirê heye tiyê xwe tînin ber dikana firoşin bi xwe. Yanî jiyana xwe ser wê de diben zivistanê. Milet heke hebît hinde xwes hebît pazê xwe tînin dane ser dîna, dane ser ge pazê xwe ve mijûl dibin. Bavê ma jî gerek ne belê ew jî dehpaza yê teng ew jî zivistanê wa ve uğraşmış dibin. Havînê em hende zevê hene em zevê xwe çînin rap kein. Yani jiyan yaşama ma wet. Jiyan hemû gava li wêrê diborî. Belê belê. Giranaya jiyan li ser çi ye te got te got pazdirê çanda û belê jiyan gundê dêzê ser gele gele ser çi borît? Yani gele gele işte ser hemû. Hema hemû tişta cuda cuda borît. Te gava te got gund piştî hingê te got tirê. Belê. Manekî wê ne ba te we ne digot ez zanim. Ew mane wê çi ye boş ver dibêjim. Nav milet Bajarê de? Belê ew ê ne ku dizeyî, bêjî dizeyî tiyê xwe nexwe. Lafekî we tê te ser ziman. Ama nayne malên me ka em dixwe yan nexwe. Yani yê gelê law em dixwe. Yani ew mesele jî hindî ku ez zanim û her çi bûye. Gotê êkê tiyê xwe çinî bû, yani gelek tiyê gelê law çinî bû, gotê dineda bixwe, belê dineda bixwe înan Sûkê firote dikanekê piştî gav gotê dilê wê gele çû te got ez çû xwe tirê kirim. Çav tiyê xwe çav tiyê xwe daye dikanê çû xwe kirî. Vêca serê edî da milet kêne ewdî gotê dizê tiyê xwe naxwin. Kêne henekwarî bû. Xwedê mamoste bêbextê hatiye kirinê. Baya ma dizê tiyê xwe dixwin ez wê bêjim. Em dizê me em tiyê xwe gele dixwin. Afiyet mamoste. Eger te ser hewa de. Eger te hez ket ez dê hewê jî dua bikem hevdîtinê me çêbû. Em dê pê ve jî xwin. Erê wala em wê dem salê jî çine wê. Em bernama xwe gelek axiftinê hop çek fireh negirin. Lê me vê dore çi strane bêjî? Em dê Sarê bêjîn. Strana Sarê tu dê vê dore me bêjî. Kerem ke fermo. Gelek sağ ol. Eyvallah sağ ol. Rûmê tu yara min. Her bijî mamoste. Gelek Dem û dila saxbî ter bijî. Ez ê çekî baxa kêşim erdekê dîm. Vekirina bername me gotê dengbêj. Bela ta vê gavê tu stranê top ser dengbêjê ve bajarê Cemiyet kirin me gelek gelek negotin. Ez ê çekî ser kirim. Tu çî? Ku bêjne te? Dengbêj an hunermend tu ku bêjiye xwe tu ku hez em ku bêjne te? Ênê ez dengbêj nim. Deng Bo vê bername ku bêjne te? Stranbêj. Stranbêjî tu. Ew ji hat erkemin. Belê me gotê dengbêj Davut Davut Cemîl bendna Cem me ye me tu stran dengbêjî negotine gelo? Deng dengbêjî gelek tiştekî cuda ye. Yani ser dengbêjê en az bêje salekê tu dê tu dê bernamekê mezin lazim tu bîne ser ci. Yani dengbêjê me jî em tên dev rûne xwe em guhdarê wa jî dikin ama dengbêjî gelek gelek zor e. Gelek gelek zor e. Bêjî zehmet e. Gelek zehmet e. Gelek zor e. Me gotin bajar hemî tu strana ve me de gêrînê. Vê dorê tu me ve kîrê tu me stranê bêjî. Belê însanan Colemêrgê gelek zozan hene. Gelek zozanê me xweş hene. Em diçine Berçela. İnşallah. İnşallah tamam bêjî kerem ki Mustafa Yılmaz acaba. Gelek sağ ol. Çele berçela belinde O Ebdül kimin Çele berçela belinde O renginimin O can eskefteminde O Ebdül kimin O can eskefteminde O renginimin Her bijî mamoste. Deng saxbî her bijî cayî. Wallahi dengê te dengekê ezîz e, dengê te dengekê berkeftî ye. Dengbêjiya te, te gotê stranbêj bêjine min, em bêjine te stranbêj. Stranbêjiya te me gele gele tu müzîsyene erbanê bûy belê mamoste erbanê bûy, erbanê nûşa te lê da û nûşa biçika da öğrenciyê xwe da. Stranbêjiyekê gelek xweş borî bendê cara duya ez ê bêjim em gelek ser te bên. Strana em gelek ser te bên, tu ma gelek strana bêjî. Hindî ez bişim ez ê îme ser ziman. Ez tewat bînim ta te saha şey bûma bêjî. Belê ew na berê xwe Hun wê lê din em ji wê kêfxweş in em zan heta sahayê dê çît. Gelek Belê naragî Gelek hayatım ser. Gelek spas ez serê min. Bi hemdî ez hez dikim gelek gelek stranê xweş tu bişne ber temaşevana. Ber wê çendê tu me stranek dibêje. Tu me stranê bêje. O Dilberê. Strana Dilberê tu re Ez gelek hez dikim. Hevalê min jî gelek gelek xweş lê din. Gelek car jî gotiye gelek. Em dê baş ne ser ziman. Gelek spas. Eyvallah mamosta zor spas. Hevalê têja mamoste hevalê Davûd gotê em ê strana Ay Dîlberê bêjim. Ay Dîlberê jî strana me ye bajêrê me xwe ye Culemêrgê ye bo çi Feqiyê Teyran strana Feqiyê Teyran e Feqiyê Teyran jî mirovekê mezin e bi Culemêrgî ye. Nasbûna me ya Culemêrgê de Feqiyê Teyran jî gelek cihê wê heye em gelek hezkirina wê jî dikin rehme lê em bi wê jî birînin. Bi hende strana Feqiyê Teyran yanî Feqiyê Ay Dîlberê strana Ay Dîlberê ya Feqiyê Teyran e ji ber wê çendî jî ya me ya Culemêrgî ye. Te gote hevalet min orkestra law lê te tu jî gelek hecî dikey em jî ji ber wê çendî ez xwe barim dê tiştekî law derkevte holê kerem ke fermo. Gelek spas. Gelek spas her çavan. Ay dilbere kalbe dare Fehiye teyran edi kare Nefeşike türbe hale Ay dilbere kalbe dare Fehiye teyran edi kare Nefeşike türbe hale. Tu hem gülü hem rehani Tu hem derdi hem dermani Tu hem gülü hem rehani Tu hem derdi hem dermani Hem hakimi hem ruhbani Veran ezel Navem kıran Veran ezel Navem kıran Ay dilbere Kamerane Fehiye teyran Edi kare Nefeşike Türbe hale Ay dilbere Kalbe Fehiye teyran Edi kare Nefeşike Türbe hale. Sax bît hevalê têja. Deng dest heval sax bî deng û dengê heval. Hevalê têja wellahî gelek stranekê bi meane bû strana Feqê Teyran ay Dîlberê gelek stranekê bi meane bû. Qisê tu jî evel bernem gelek meanekê me mezin vê stranê de dît. Hevalê Davûd jî mamoste Davûd jî gelek xwe bi dengekî bi xweş gel orkestrayê ve derxiste holê. Em gelek spasdarên wî jî û em pîroz dikin va hem va çar mirova jî. Mamoste me gotê strana Stranayê Dîlberê strana Culemêrgî ye. Tu tu ji biçika mirovekî Culemêrgî yan Culemêrgî ya te jiyana xwe kir mezin bû. Çanda Culemêrgê ji ber çavê te re. Çi çanda Culemêrgî tu bo me bêjî jiyana Culemêrgî dîroka Culemêrgî ya kevin bî çanda Culemêrgî em ji te gulê bibin. Çanda Culemêrgê gelek pir mezin e. Yanî bav û bapê me de heta vi zamane gelek û dengbêj hatine ser Axa Culemergî gelekê mezin hatine. Ev koma em tê de şixulin jî gelek dengbêjên mezin jê re rabûne. Dengbêj Ebrahîm Arîfî Culemê de dengê se dengê wê de nîne. Mavê me Mavê Ebro gelek dengbêjekê mezin e. Em silav dixwe jî ji we re raşîne. Destê we re gelek silav. Yanî Culemergî gelek gencê yeteneklî hene, gelek gencê Îster muzîkê şixulê gele hene ama îmkanên me gele teng in. Culemêrgê ji ber îmkana gele teng e. Mesela em heko taze di me dest te ve şûle me nezanî kanê muzîk çi tişt e me nezanî. Se sira, se masa me lê ta yavaş yavaş zeman kurî çû me her tiştekî bi xwe jê fam dikir. Zeman çû mesela berê gotin se muzîkê neşixulin. Mazinên me. Muzîk çi tişt e ser muzîkê ne neşixulin. Gelek car jî ev ê hat belkî be heme hemû şibe jî. Ama ew dilê te de çi bît tu dê wê vekî emel. Erê tu gotin he him nanekê jê dixwen. Aynen. Erê wallahi. Mesela ez her vê dibêjim. Mesela ez şolê ew ê ez hez dikem bikem. Ya şehîd. Ez jî hem Jiyana xwe jî ser wê re dibe. Erê wallahi. Gelek tiştekî xweş e. Wallahi ez heve her çar pîroz dikem te got tê îmkanê Culemêrgê, bajarê Culemêrgê hop çek biçûk in yanî têra kesê nîne hop çek mezin xwe re. Belê ez heve her çara min evê dîti û komada hewayê reng hakyarî ye. Hin dengbêjê me Culemêrgê ne, hin Orkestraya Culemêrgê ye. Ez hewa hemûya ev her çare ji gel rengê hevkarî em pîroz dikin. Ho got îmkanet kurt de îmkanet biçûk de ho tiştekê mezin derxine holê piştî vê bernameyê em wa hemûya pîroz dikin. Mamoste bo me vê dorê tu lê bo me çi stranê bêjî gelo? Tu ez zanî axiftinê axiftina me axiftina kes berkeftî ye. Em gelek hez dikin belê ew ê Ser vê bernameyê de yê bo bernameyê hatî bo dengê te ye hatî we bawer bike. Tu dibêjî em dewam bikin. Em bêjin em bawer bikin. Qet bêhnek tî jî nestînin bo me stranek tî jî bêje. Em o zaman em şîrîna min bêjin. Strana şîrîna min. Gel orkestrayê xwe de ez bawerim dê tiştek tî xweştir derkevte holê. Kerem ke. Gelek spas. Gelek spas serçava. Mamoste kerem ke. Evîne sebeba min ev dile ji bo te evîne Şoreşa min çare nîne Çareşa min nav dergên te dixwîne Sebeba min ev dile ji bo te evîne Sebeba min ev dile ji bo te evîne Her bijî. Mamosta deng û dilê we sax bît. Ez te pîroz dikim bo çi dengbêjê me gelek tu muzîsyana erbanê yan mamosta erbanê dengbêjiya te ve cara duyê hekû me dîsa jî digot ev ew yek bû ev cara duyê me dengbêjiya te gulê bû. Dengbêjiya te ya duyê jî em ho gulê bibin yanî ev stranên zehmet nav civatê de dibêjin zehmet tu ew stranê stranê zehmet ho dengekî xweş xwînî ez te pîroz dikim. Her bijî. Me got tê dîsa strana dîsayê me wêrê gotibû me cara yekê min wêrê gotibû. Cara yekê min hemiya wêrê gulê bûbû. Em ê bo vê bernameyê jî bêjin belê ev bawer min hene. Niha ne em du sê stran jî bikene ber em ê vê bavê bêjin. Mamosta ez ê tiştekê pirsiyar te gerim. Me got ev strana zehmet in. Em li gava jî erê stran gelek xweş in belê bi zehmet in. Tu ho bi xweş bêjî. Ez we bawer im bi zehmetiya û tu ho bi cayekê bibînî û bêjî naçêbît. Hinek geş gulê bûn. Te gelek gelek culemêkî ho stranê ho xweş gulê bûyîne an ne? Belê belê. Yanî ev vê tarzê te ji kî rê têt ev tarzê ho xweş? Yanî gelek spas. Gelek zor spas. Heke guha gelek xweş bî hûn jî gelek xweş e. Belê ez gelek guhdariyê dikim. Ez gelek gelek guhdariyê dikim hem bo muzîka etno etnolojî hem bo ya kurdî hem ya tirkî hem ya silav bêjin yanî Bo heme tarzan. Aynen stranê ez bê xwe demê ez ajola bêjim ez ê şîn vê bêjim an neşîn vê bêjim. Ez xwe ceribînim ez tême lalê mamosteyê min min mamosteyê min ev strana min înandiye ka serê ez şîn bêjim an ne. Gele ca em gelê taxivîn mamosteyê min jî gele ca bîte bom bîte yardimcî. Yanî rîtmaya ez bêjim ka ev rîtme bu heye ez vî şarkıyê he bêjim. Yanî ez sanatçıyek ez bê xwe demê Ez ji bo sanatçı nabêjim. Ez bêjim ez ê girê xwe bêjim mesela. Ez ji xwe de tiştekî de mesela. Ji ez tîme lalê Vedat Xoca, Ümit Xoca, Seyîdxan Xoca ez tîme de bêmê ka em şên vê stranê bêjin ka ez ê şên bêjim. Gele ca ez şên bêjim, gele ca ez neşên bêjim. Anî ev strana ez neşên bêjim jî Ümit Xoca bûm xeteme bêjim mesela bêjte tu wiha neşî, tu ber vê neşî bêje. Ez jî ew dî bo me gotî ez wada bi xwe dikeme Aqilê xwe de, aynen, bi xwe yaz dikem ki vet aqilê xwe de ez çime mal ser şor dikem. Ez bijim Ümit Xoca wiha got bo min, ev ê wiha çike, ev ê wiha çike. Ez ser vê de pişe şiqol menî bijî heyveke ez serstaneke ez şiqolî me. Ez te pîroz dikem tu xetayê xwe bibînî û danî erdekê xweş. Ez çi cana bijim ez zanim çi kes bo min nebêjî. Ez hem gava ez kêm ez im. Tu bi xetayê tu xwe gelek va hevalê tu xweş tu bi borînînî û tu stranek tî xweştir derxînî holê gelek xweş e. Bi hindê me gotê dîsa ew hêviya dîsayê ne belem dîsayê hena bêjin. Ew hêviya dîsayê ne em strana dîsayê ne bêjin dîmahiyê em bêjin vê dorê bo me çi stranê bêjîm. Te hem got Dengbêjî me gelek xweş dibêjin. Stranekayê Şamîranê. Strana Şamîranê? Belê, eger me şem bê bêjin. Kîş meqam e? Ez van gelek dibêjim. Gelek meqam e. Ev meqama yanî çi bêjim meqamakê değişik dengbêjî me jî gotiye. Min ji wa gulê bûye. Ez jî mesela zoma heke min şoy qisêr heke kêmasê te hebî jî qisêr min gelek hez dikem. Deşte hem strana de xweş bû diye te bernameyê kerem ke. Gelek spas. Gelek spas. Sağ olasın. Şamiranê, Şamiran. Dad û bêdad, Şamiran. Şamiranê. te berdar. Her pareke sed zerdar. Ne Seîd bekle çonî var. Her bijî mamoste. Wallahi deng û dilê we hemî sax bît her bijî. Wallahi em tiştekî bo temaşevanê me jî berfireh bikin. Hevalê têja tarz çanda Kurdî gelek çandekê berfireh em. Seyê be stranê seyê strana şamiran me got kîş meqam in. Me her stranekê du sê meqamê teng bi hendê çanda Kurdî ye. Çandekê berfireh e, çandekê berkeftî ye. Ez va her çar mirova jî pîroz dikim ger yê rengî ha keriyê. Va çanda me ya cuda cuda hemî meqama law tîne dane pêşiya me. Bi hendê ez va barim hêj kevê temaşevanê me nebe bî divêt em dîsayê bêjin. Divêt ome dîsayê strana dîsayê bêjî hêdî dem keş ne dîmayê ew jî ne xwe aciz dikin serê dem ke. Hêj me nebe ez dibêjim ev strana şamîrana gelek stranekê gerane gelek stranekê ewdiye. Heke xeletiyekê wî jî tê de stran bibîne. Gerçekten yani strana şamiranê gelek stranekê mezin e. Yani ev stranê me dengbêjî yê herêmê hemû ser odayekî çêbûne. Hemû ser hemû ser wateyekê ne. Aynen aynen. Hemû ser tiştekî çêbûne. Ez jî cayê dibêjim dengbêjê me mezin de ez gere qisya xwe her qisya me her kerkem xeletiyê tê de kêm bî. Ne estağfurullah mamosta vallahi. Maqamekê cuda bû, me gulê nebû, belê te ew maqam jî gere xweş dana pêşiya me hemiyan. Destê mamostê min jî sax be. Erê vallahi heval tê her bijî. Hewa jî gelek xweş hop gel got. Mamosta dîsa bo çi dîsa ez hin çime ser strank gelek xweş bû. Ez û hevalê me jî vê malperê jî me gelek gelek gulê nebû bû strana dîsayê. Em ê dîsa bijî belê beka dîsa em ê Çi dibêjî? Ew nehêle hevalê te bêje. Xuda ew nehêle. Min got te bêjim belê ew nehêle. Yani tu têlî bo dîmayê bila. Bila dîmayê xweştir e. Tamam. Bo vê dorê te me çi bêjî? Em bibêjin penaber. Strana penaber. Ya Rab Tîgran e. Xwedê rehma xwe lê biket. Ey stranekî gelek xweş e, gelek mezin e. Erê wallahi em Aram Tîgran jî birînin. Belê. Erê wallahi stranekî gelek xweş Piştî wê em dê dîsa bêjin. We'de em bêjin. Dîsekî nêzîk da. Dîsekî nêzîk da em dîsa bêjin. Kerem ke mamoste. Thank you. Xem û xezawa karwana reş e, bi dem kul pey hev dimeş e. Penaberim penaber, we koçeran dem bêber, welat welat digerim, bûme wek teyrên pêber. Penaberim penaber, we koçeran der bêder, welat welat digerim, bûme wek teyrên pêber. Eywax lê min, eywax lê min, penaber koçer im. Eywax lê min, eywax lê min, wek teyrên bêper im. Karwan karwana kul û derdan, dev jî malê milkê xwe berdan. Diger we koçeran derbêde, rih û canê milkê tev serdan. Karwan karwana kul û derdan, dev jî malê milkê xwe berdan. Diger we koçeran derbêde, rih û canê milkê tev serdan. Penaberim penaber, we koçeran derbêde, welat welat digerim, bûme wek teyrên bêper. Penaberim penaber, we koçeran derbêde, welat welat digerim, bûme wek teyrên bêper. Eywax lê min, eywax lê min, penaber koçer im. Eywax lê min, eywax lê min, wek teyrên bêper im. Her bijî mamoste. Gelek spas. Deng û dilê te û dilê ve heme hemiya sax bît hewa her bijîn. Hevalê hêjan. Wellahî hewa her duka jî gelek xweş got. Hevalê Seyîdxan em min goyîn ew got. Hevalê hêja temaşevanên berkeftî. Me gotê em hemî hevalê Vedat, Ümîd û hevalê Seyîdxan gelek tarzekî cuda û gelek xweş lê den. Belê ew dildayê va tembûrê û gîtarê û bilûrê şaredariya de çên bo xwe ji va hevala bigirin. Hin hemî bo bajarê Colemêrgê ew ê dildayne vi şolê, ew ê dildayne bo xwe vanê bizanin û lê lê den. Dê wanê hemiya bo xelkê Colemêrgê ji ew jî nîşan milet diden. Em wa hemiya pîroz dikin ho dilekê xweş gîtar bît hevalê Vedat bo bilûrê hevalê Ümîd hevalê Seyîdxan ji bo tembûrê. Em wa her çar em wa her sêka jî pîroz dikin. Şitî şaredariya me jî ew hemî bo bajarê Colemêrgê diden. Em gihiştine dawiya bernameyê. Piştî dawî gava me xatirê xwe ji temaşevanan xwest. Em ê dîsa ê bo me bêjî. Em nebêjin nabît. Em nabêjin nabît mamoste. Tu vê nebêjin. Hewa xizmetek ji me re heye hevalê orkestrayê. Gelek spas. Mamoste, êdî êdî em gihiştine dûmahiyê. Bo xelkê Colemêrgê tu rê ku bêjî. Ez dê bêjim helbesta hûn gelek xêr carek hatî jî. Em gelek memnûn bûn ji bo ve rêçekî me hewe. Yanî ev jî Colemêrgê me tête pêş ekranê. Yanî ev vê çawa me ya înternetê ye. Yanî xwe mirovê me Amerîkayê, mirovê me Çînê, mirovê me yanî dewletê weka dî gel çûne ser înternetê vê ka herêma me hemşikê dibînin. Em gelek gelek spas we dikin ji ku ber vê xizmeta re hewe. Disa ez ê bêjim mamosteyê me ez ê gelek gelek spas we jî dikim. Wextê we jî min we girt. Gelek spas we jî dikim. Ümit Xoca, Vedat Xocan gelek xêr hatin. Vedat Xocan, Seyîdxan Xocan. Gelek spas. Em jî gelek spasdar in bo ha wextê xwe bo me cuda kir û ev bernama xweş gotûbêja xweş. Gelek keyfxweş bûn hûn hatine vê. Gelek spas. Ev gotûbêja xweş û stranên xweş heval gel me re got. Heval têjê û temaşevanên berkeftî ez gelek spasdar im bo vê civatê jî ev bernameke xweş gel me bo in. Hûn jî heta vê deqeya temaşe kirin gelek spas bo heval. Heta bernamekê cudatir heta dengbêjiyek dî em erdekî dî dane pêş çavê te bîne xêr û xweşî dem baş fermo mamoste kerem ke çava ser serê me. Kolan kolan.